Roja duduyê Berçileya sala 2019 grûpên çekdar yên ser bi hikûmeta Sûriyeyê demkî ve ku ji Tirkiyê piştevanî kirîne, bajarê Til Rifetê bi mûşekên hawin topbaran kirin, komkujiyek encam dan. Di encama topbarankirinê de bi dehan kes ku bêhtiriya wan qurbaniyan zarok bûn, bûne qurbanî û şehîd ketin û hejmareke din birîndar ketin. Navên şehîdan ku bêhtiriya wan zarok in, hejmara wan 10 şehîd in, ev in, Ebdulfetah Elîko sê salî, Hemûda Mihemed Elî 11 salî, Mistefa Mihemed Mecîd 10 salî, Mihemed Umer Hemê heft salî, Arif Cafer Mihemed şeş salî, Îmad Ehmed Kîfo neh salî, Semîr Ebdurehman Hiso 12 salî, Mihemed Ebdurehman Hiso 15 salî, Hisên Abdullah yê 74 salî ji gundê Calo yê ser navçeya Raco ve, Elî Mehmûd Osman 54 salî ku bi bavê Mehmûd naskirî bû ji gundê Edama yê ser bi Raco ve ye. Her wiha di encama bombebarankirinê de 10 kesên din birîndar ketin, ev jî navên birîndaran e. Dijwar sê salî, Henîf Mihemed Hiso neh salî, Mihemed Kêfo 10 salî, Xelîl Mihemed sê salî, Hisên Umer 10 salî, İlyas Hesûn şeş salî, Edhem şeş salî, Beyrem Hisên Gelo 10 salî, Enîsa Gilo 20 salî, her wiha Hêvîn Mistefa 30 salî. Ji dema ku Tirkiye û grûpên çekdar yên bi ser ve bajarê Efrînê û Serê Kaniyê tabgirê spî kontrol kirine, berdewam grûpên çekdar yên ser bi Tirkiyê ve binpêkirinên dijî mirovatiyê derheqê Kurdên Efrînê encam didin, bi mebesta cîkirina plana guhertina demografî û niştecîkirina Ereban li şûna Kurdan. Her wiha çekdarên PKK jî bi buhaneya şerê Tirkiyê grûpên çekdar her dem û demekê deverên cuda cuda li Efrînê armanc dikin, gelek caran welatiyên sivîl dibine qurbanî.